بۆچنی ئێوە لەو بارەوە چییە؟ هەڵوێستان چییە؟ Well, I'm really hopeful, and what we need to do. باشە ئەس بڕاستی پڕ بەهێویمە لەسەر تشتێک و دەوێیان بکەن. ئەمریکا نونەرێکی وەکی تۆم بارک هەیە. لەورە باوەریا من هەیە و بارک دێلور بە ji bo ku wekî nav beynkar bixebite ji ber ku em Sûriyeyeke aram û pêşketî dixwazin. Ev yek dê ji bo hemû netewên derdora wê Herêma Kurdistana Iraqê jî di nav de bibe sûdekî mezin. لەورە ئەس جارێکە din dibêjim ez pir bihêvî me ku balyoz barak karibe wê aramiye pêk bîne. Do ji bo min rojeke mezin bû. Li Parîsê di navbera İsraîl û Sûriyê de rêkeftin hat kirin. Ev gav bi gav çê dibe. Lê divê ti pevçûn nebin û em hemû Sûriyeyeke aram dixwazin ku sûda wê ji bo nişte cihên Kurd bibe. Ji bo min ev pir giring e. Amerîkayê careke din nîşan daye ku em Sûriyeyeke aram dixwazin ku ji bo pêkhateyên kêmîne çi Kurd bin, çi Elewî, çi Bedewî û çi jî Durzî bin bi sûd be. Lewra pir giring e em ji bo parastina welatiyên Kurd bixebitin. Em hemû pêkhateyan diparêzin. And so it's really important that, and we'll be working to protect the Kurdish population, but protect all populations. هیچ نیگەرانێکت هەیە سەبارەت بە هەندێک لایەنەکانی نێو سووریا ئەوان تونتیژی دژ بە کەمینەکان دەکەن و لە ڕابردووشدا کردویانە لەوانە دژی دروست عەلەویەکان ئێستاش لە دژی کورد ئێوە هیچ نیگەرانێکتان هەیە لە کۆنگرێس چ ڕێکارێک دەگرنە بەرامبەر بەوان Dilgiraniya min heye ji ber ku em dizanin bandora dualiya Îranê heye û ew dixwazin dabeşbûnê çê bikin. Her wiha gava ez li ser Helebê difikirim Putinê tawanbarê şer tê bîra min. Êrişên li ser Helebê û êrişên din û mirina xelkê kare satbar bû. Lewra bandorên derve hene ku divê werin sekinandin. Ez bi tenê baweriya xwe bi şandiyê me tombarak tînim. Em li dijî têkbirina aramiyeya ji alî Îranê ve û têkbirina aramiyeya ji aliyê Putinê tawanbarê şer ve disekinin. Careke din dibêjim. Ez di wê baweriyê de me ku derfeteke mezin ji bo xelkê Herêma Kurdistanê û tevahiya navçeyê heye. Ez bi dîtina wan derfetên ku di rê de ne pir bicoşim. Bizane, serok gotiye ku ew astekî herî bilind aramiyê ya piştî 3000 salan dixwaze. Ez dixwazim amaje bi yekê bidin eger tu behsa danûstandina li gel Şamê bikî ev 8000 salin hewildan hene. Ez ji bo xelkê navçeyê pir geşbînim û baweriya min bi şandiyê tombarek heye ku piraniya van karan bicî bîne. دوایین پرسیارم لە 48 کاژێر ڕابردوودا لایەنەکانی سووریا هێرشیان کردوتە سەر گەڕەکە کوردیەکان و 8 هاوڵاتی سڤیلیان کوشتووە ژمارەیەکیان بریندار کردوون هەروە سەدان خانوش خاپوور کراون یان زیانیان پێگەیاندراوە چۆن مامەڵە لەگەڵ ئەمە دەکەن Dema bûyereke tundtîjiyê hebe divê lêkolîn lêbêkirin. Ez bawer dikim ku serok şer jî dê heman tiştî bike. Ew dê lêkolînê bike ka ev çawa çêbûye û paşê ew kesên ku berpirsin wek berpirsiyar tên danîn. Baweriya min a tam heye ku ev di berjewendiya wî de ye. Di berjewendiya gelê Sûriyê de ye ku Sûriyeyeke yekgirtî hebe. Sûda herî mezna Sûriyeyeke yekgirtî jî ji bo Herêma Kurdistanê ye. Ez derfetên bazirganî û derfetên kar dibînim. Lewra ez pir spasiya serkirdayetiya Serok Trump dikim ku careke din derfetek da Sûriyê Donald Trump ji bo xelkê rojlata navîn tişta herî baş dixwaze. Ew aramiyê dixwaze da ku ji wê derê aştî û serkeftina aborî ji bo xelkê navçeyê derkeve.